Qet xerîb nebînin, we hew dît rojekê li cihekî wezîrê derve yê Sûriyê, wezîrê derve yê Tirkiyê ev dîtin pêk anîne yan jî li welatekî serokê Tirkiyê û serokê Sûriyê li hev civiyane. Yanî di dîplomasiyê de tiştekî xerîb û ecêb tune ye. Yanî meseleya dijmintiya du welatan ne weke meseleya dijmintiya du eşîretan e. Rojekê dijmin in, rojekê dost in. Bi berjewendî wan nêzîkî hev dikin. Wezîrê Derve yê Tirkiyê Mewlûd Çavuşoglu dibêje ew dixwazin êdî bi Sûriyê re pêwendiyên xwe bi pêş xînin, pêwendiyên îstîxbaratî bilind bikin. Ew pêwendiyên îstîxbaratî ku di navbera her du welatan de heye jî derbasî pêwendiyên siyasî û dîplomasî bibin. Dibêje ew dixwazin di warê îstîxbaratî de keş û hewayeke gelekî baş çêbibe ji bo ku gavek li pêş were avêtin û idî di navbera Enqerê û Şamê de pêwendiyên dîplomasî dest pê bikin. Li gorî gotina Wezîrê Derve yê Tirkiyê 530,000 koçberên Sûrî ji Tirkiyê vegeriyane welatê xwe. Em helwesta xwe derbarê Sûriyê li ser bingeha çar armancên sereke diparêzin, parastina yekrêzî û yekîtiya axa wî welatî di çarçoveya çareseriya siyasî de, pêkanîna aramiya berdewam, derkirina terorê ji ser sînorên me û bi awayekî ewle vegera Sûriyan bo welatê wan. Di encama hewldanên me yên pêkanîna aramiyê de 530,000 Sûrî vegeriyane welatê xwe. Eger di encama pêwendiyên di navbera îstixbarata Tirkiye û îstixbarata Sûriyê de keşûhewayeke guncaw ji bo pêwendiyên diplomasî yên navbera her du welatan de çêbibe, helbet em dê vê bijardeyê jî binirxînin.